لعمر یا مردینی شارداری و مدیریت سپور و جوانی که جبو زاروکان قرصا صوبریه وکر زاروک دا حوزان دا همهین تکنیکین آوجنی صوبریه دبن همجی بهناوان درد که Antrenörü Evan li ser serêwane di hewzan de hînî teknîkên soberiyê dibin. Şaredariya Mahserdî û Müdiriya Spor û Ciwaniyê ya navçeyê ji bo zarokan kursa avjeniyê vekir. Em dixwazin ki zarokan vê derê li hewzê li avê balata tanışmış bibin imkanatwan de wexta wan jî wilo havînê wilo bala derbas bibin ji bo mekteb dîsa xwe yenilemiş bikin wilo vê der eğitim wan em bidin wan. Niha sedû pêncî zarokên kursa soberiyê û kela gelme havînê de têra dilê xwe kêf dikin. Yüzme kursu çok güzel bir şey. Sobeberî pir xweş e. Ez dema dikevim avê naxwazim derkevim. Divan german de ji bo me baş bû. Abi yüzme öğrenmeye geldik. Keke em ji bo hînî avjeniyê bibin hatin virê. Derve pir germ e û em ji german dişewtin. Em li vir hênik dibin û av zef xweş e. Heftê pênc rojan serê sibî û piştî nîvro di saetan kurs heye. Zarok hem hînî gelek teknîkên soberiyê dibin, hem jî qabiliyetên wan ên fîzîkî bi pêş ve dikevin. Nêzîkî 150 öğrenciye me heye. Belediya me û gençlik spora me pev veya vekirine em jî vê derê antrenörtiyê dikin em yüzmê rewan didin. Bi xêra kursan, xwendekar betlana xwe xweş derbas dikin û sebra wan jî tê.